rapora dane dibêje divê xûna bavê wî û diya wî û sebiyê lawikê divê li hebdû nat. Fatma Aslan û Ercan Aslan piştî 17 salan bi pişkînîna DNAyê da nispatkirin ku bebekê 17 sal berê miriye û wan jî weke bebekê xwe veşartine ne bebekê wan e. Ama dilêm ji min re digot kurê min saxê min xapandine, kurê min saxê min xapandine. Fatma Aslan Amedî di 5 Sibatê 2008 da li navçeya Bismilê di meha heftan a ducanîbûna xwe da bebekek aniye dünyayê û navê wî jî kiriye Muhammed Furkan. Lê ji ber bebek berî serê xwe çêbûye li nexweşxaneya deriyê a Welêdînê ew 17 roj dibin çavdêriya hûr da hatiye derman kirin. Birin devlet hastanesiya Bismil. O loderi doktor ki kontrolü wî kirin û xistin küvezê. Divan 17 rojan da ne diya bebekê ne jî bavê wî bebekê qet nedîtine û daxwaza wan jî her hatiye red kirin. Piştî 17 rojan jî ji wan re gotine bebekê we miriye û cinazê wan dane wan. Parîliyekê Qasımê mezel hate vekirin. O DNA sonucu ême derneket. O ez rast bêjim kêfa min pir hat, min got hîsê min û o dilşewitandina min ne beradayî min zanibû kurê min saxê, ez tam indî emîn bûm net bir şekilde ez zanim got kurê min saxê. Dayîk dibêje ji roja awil heta îro bi tu awayî min bawer nedikir ku ew bebekê mirî yê min be. Ji ber wî jî wan 3 sal berê dozdanê dest pê kirin û daxwaza tespîta bi DNAyê kirine. Et Kürda ketim şüphe, bebeka min dilê min net şewtî. Bebekeka meriv bimre, meriv bertkeve. Gezaba meriv ew jî yani ha mezin ha piçûk hiç fark nake, gezeb e. Dilê min yani mi hiç wî mirî ew ku net kir. Min digot nemiriye, dilê min net şewtî. 12 meha neh 2007 niha di destê dayîka Fatma da tenê yek wêneyek bebekê heye ku ew jî yê ultrasonê ye. Evîna fotoğrafê kurê min e. Ana biye evîna di mehiye. Ana biye 17 salî. Ez pir dixwazim kurê min sax be mirî be endî ez dixwazim ez kurê xwe bibînim. O ji vê siqintiye xelas bibim. O ez sürekli li vê fotoğrafê dinêrim ez dixwazim endî ez kurê xwe bibînim. Hevjînê Fatma Aslan Ercan Aslan jî dibêje bira ev keysa ku gelek şêlû û bi guman were yekalî kirin heke lawê me sax be bira li me were vegerandin heke mirî be jî em ciyê gora wî bizanibin û her wiha bira berpirsyarên vê sosretiyê jî werin cezakirin. Di wî 17 rojê ku lawkê me sebiyê me di xestê de nexweşxanê de ma û çima carekî şêrê diye nexwestin. Çima rojekî nedîtin ku em lê binêrin zarî xwe binêrin bivînin. Dibe ku yekî zengîn û zariyan tune ve revan dibin, birivin, yan jî firot dibin û ya sisiya jî bi dizî çete mete falan ka bi çawayê birine şekê nafsane. Muhammed Furkan Aslan adlı şahsın ve Fatma Aslan isimli şahsın aynı anne soyundan gelen bireyler olmayacağı tespit edildi. Lê pirsîna bebekê wenda Muhammed Furkan dewam dike. Wekî malbatê parêzerê wan Zekî Oran jî li ser egerên tirsnak radiweste û dibêje. Özellikle son dönemde basın gündemine oturan Bi taybet di demên dawî de piştî ev çeteyên bebekan derketine malbat gelek bitirsin. Ji ber wî arastî tu kes di ewlehiyê de nîne. Di van demên dawî de li Amedê jî giliyên bi vî awî zêde bûne. Daxwaza me ew e ku berpirsyariyên vê bûyerê heger doktor bin, heger perestar bin, heger karmendên nexweşxanê bin bi berferî werin lêkolînkirin, werin taspît kirin. gerek adli soruşturmalarının yapılarak etraflıca tespit edilmeleri. Li Amedê weke keysa malbata Aslan çend keysê din ên malbatên ku zarokê wan wenda bûne hene wan jî gilî tomar kirine û lêpirsîn jî dewam dikin. Tişta balkêşî ev e ku ev hemû keys hema di nav heman salan da qewimîne û çîroka wan jî weke hevin. Ji ber wî malbat û parêzer jî dipirsin û dibêjin. Gelo bi şaşîtî ev yek pêk hatine an jî wenda kirina van zarokan plankirî bûye. Abdülselam Akinci Ruda, Ahmet